Li gorî amarên Rêveberiya Geşt û Gozarê li Zaxo, nêzîkî 65 sedê kenarên Xabîrê Zaxo hatine tabûkirin, sernavê hindek ji berpirs û dewlemendên Zaxo. Li gorî gotinên Serokatiya Bajêrvaniya Zaxo, bi yasayê ew neşên wan ciha ji bo hikûmetê bizexrînin. Piştî me pirsyar kirî, sernavê hindek hewlatiyan in. Heker şiyanê darayî bo bajêrvaniya Zaxo bête terxankirin, em dê muhawelekîn dîsa îstîmlak bikîn da bibite cihêt cihêt am da xelk bişên rîn xwarê bo wana bite cihê bihênvedanê. Ev yeke jî bûye rêgir projeyên geştyarî li ber wan kenaran nehêne encamdan. Bi rengekê pareyê du projeyan tenê yek projeyê geştyarî dê pê hête çêkirin. Bo nimûne me yek proje hebî me beramberî Qişla Zaxo cihek bî ku em bişin weko geşt û guzar parê me ji ku ji me milyarek û 500 milyon dînara bî. Heta ku em me şiyan bî proje encam bidin danûstandin gel wê xelkê ku em geştine îtîfaqekê 4 milyar û 500 milyona vî em qerebûya xelkê bikin. Ji layê aborî jî ve vê yekê karîgeriyeka rastewxo li ser hawniştîmaniyên Zaxo kiriye. Cihê hey fireh bête îstîsmar kirin, bibine park an bibine gazîno, dar lê bêne çandin, cihekî xweş dê bite cihekî mufereh bo alemê, dê wel min kit, min nefsiyen mirtah kit, dê berhemê min zêdetir kit. Bo karê xwe jî ez ê şênpitirtir dahênanê bikim. Li sala 1995 ê heta ku sala 2006 ê Bi şêweyekê berfireh dest bi tabûkirina wan cihan hatiye kirin. Li gorî zanyariyan berpirs û dewlemendan bazirganî bi van cihan kirîne. Zaxoyî dibêjin Xabîr zîndî ye, lê dema digihîte di nava Zaxo de dimirît. Li gorî gotinên aborînasan jî hindî wan berpirs û dewlemendên bergeriyan kirî ji bo tabûkirina van cihan li ser navên xwe, hind xem ji xemlandina van ciha xar ba, dahatê Zaxo dehê sedê da zêdetir lê hêt. Xerî Mecîd, Rûdaw, Zaxo.